Geliyê Balinda yekê ji wan geliyên bi sirûştê xwe guzarî. Lê bordûmanên berdewamên firokeyên Tirkiyeyê ji bo serava vî gelî nav û dengê wê bi devereke metirsîdar biriye. Di rojanên cejn û bêhvedana de weko geştyar dibêjin, ji ber metirsiya bordûmanan ew xelkê qesta vî cihî jî dikin li ser berpirsyaratiya xwe dihên. Berî vê navê re jî em hatîne agahdarkirin ku tê hîn ser mesûliyeta xwe diçine wêrê çimkî tête bordûmankirin. Em ser mesûliyeta xwe hatîn yanî bê wan em û bes em her hatîn yanî cihekê geşt û guzariye û yê xweş e û yê hîn e û. Firokên Tirkiya yanî ziyan gelek gihandiye menteqê. Xas menteqên devera nêrwa û rêkan. Yanî milet xweş xweş neşê bide geşt û guzara. Ew jî çawa têne geşt û guzar meselî le rojek mesela xutbe bît alemek gelek qest lê biketin heke kes qesta gelî nake. Xwedê çawa dê ser mescîdê xwe têt. Erê wela min firoke mesela cenge konê Tirkiye bên min lê bide dirist e. Heyş ser mescîdê xwe dê. Yek ji xwediyên cihên guzarî jî dibêjît, Di niha de ji ber metirsiya bordûmanan 50 ji sedê kartêkirin li karê me bûye. War bikere ji xelkî de pitir bî ji vê eva ku diyar li pêş şaşe derdikevît. Yanî gelek ji vê pitir bû. Cihê dûr jî tatin geştyar li menteqê dûr seredan li virê dikir. Cihekî geştyarê xweş ew yê avî ye. Kartêkirin gelek a kirî. Yanî rêja 50 ji sedê jî nemaye wekî Şûl wekî cara ji ber egera topbaranê. Geliyê Balinde dikevîte sinûrê nehya Şêrazizê ku dibîte destpêka sinûrên devera Nêrwe û Rêkan û Dûskî Jûriya. Çendîn cara ev devere ji layê firokeyên Tirkiye hatiye bordûmankirin. Lewma jî wekû caran xelk qesta vê cihê guzarî nakin. Nihat Olemar yê NRT, Geliyê Balinda li sinûrê nehya Şêrazizê.